Sûc, binpêkirin û heqareta çekdarên hikûmeta veguhêz derheqê Durziyan de dewam dike. Dîmeneke li ser sosyal medyayê hate parvekirin, bê çawa çekdaran gotinên xerab ji kalemêrekî Durzî re dibêje û wan bi beraz bi nav dike. Çavdêriya Sûrî ragihand ku keçika bi navê Tayla Remah El Hemûd ji aliyê çekdarên hikûmeta veguhêz ve hatiye kuştin û bavê wê jî bi dîmenekî li ser sosyal medyayê bûyera kuştina keçika xwe ya biçûk bi raya giştî re parve kir. بالبداية أنا اسمي رماح الحمود والد الطفلة الشهيدة الأميرة تايلا رماح الحمود الذي قتلت على يد هؤلاء الإرهابيين الذين يدعون الإسلام بلباس الأمن العام. Navê min Remah Hemûd e. Bavê keça şehîd Tayla Remah El Hemûd im. Keça min ji aliyê terorîstên ku dibêjin em misilman in û cilê Wezareta Parastinê û Ewlehiya Giştî li xwe kiribûn hat kuştin. Ez ji neştecihên bakurê Swêda me ji gundê Sewerşexîr. Ji bo ewlehiyê min jin û keça xwe derbasî bajarê Swêdayê ku 40 kîlometr dûrî gund e kir. Min ew derbasî taxa Mesakin Qelha ya li nava bajar kirin. Komên terorîst êrîşî vê herêmê kirin. Ji ber wê kurê apê min ew derbasî taxa El Nahda kirin. Piştre her ku çû rewş li bajêr xerabtir bû, lewra ji wir çûn taxa Şehbayê. Dema ku malbata min di pêşiya çekdarên ewlehiya giştî re derbas bûn, gule li wan reşandin. Di encamê de kurê apê min ku bi xwe birayê hevjîna min û jina apê min dihat kuştin. Her wiha apê min û her du pismamê min jî birîndar bûn. Jin û keça min xwe rakirin û çûn cem dewriyeyê. Bi kerb û hesret çeka çekdaran danî ser sînga xwe û got min jî bikujin. Jê re gotin em te nakujin. Pêşî em ê keça te bikujin da got û êşa wê bijî. Ew çi ji me dixwazin? Zaroktî, dar û kevir kuştin. Tayla ya ku min bi wê ronahî didît kuştin. Ez tiştekî ji vê dinyayê naxwazim, wan rihê min kuştin. Ez daxwaz ji rêxistinên Netewên Yekbûyî dikim ku derbasî Swêdayê bibin ji ber ku ti rastî belav nekirine. Min bi çavê xwe dîtin bê çawa cenazeyê kuştiyan li ser hev in, zarokê ji panceya davêjin.